استودیو رادیو ریباز اف ام گهدار و شوپینرین می هجال هر دری دباش آدما پیشکش کرنا بولتنا دمشمیر یکا فرمو گرگری سنوچا لی استانبول ود انجام کریزا دلدا مامۆستا و مەدیەکار و خەباتکاری کورد تەوفیق عەبدولمەجید ئەندامی دەستەیە ڕاوێژکاریە یا پارتیا دەموقراتا کوردستانە سووریا کۆچا داوی کرد. لێ ڕۆژاوای کوردستانی شەپێلەکە دەربدەری و پەنابەریە دەست پێکریا و چالاکوان و ڕەوشەمبیرên کورد دەبێژن مەترسیا ڤالاکردنا ڕۆژاوای کوردستانی ji کوردان هەیە. رێوەبەریya تەندروستیya bi ser pêdêve daxwaza wergirtina serrastkirinê ji bo bawernameên derçûyên kulîjên bizîşkî û dermansaziyê dike û li aliyekî din jî pêdê derfetê dide bi sedan ciwanên ji Erebê Homar da ku di dezgehên wê de kar bikin. Dem baş. Dubare silav. Mamosta û medyekar û xebatkarê Kurd serkirda Tewfîq Abdulmecîd endamê desteya rawêjkariyê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di encama krîza dil de doh li dilê wî yê pak û nazik rawistiya û koçadawî kir kurtajiyan û xebatkara vê kesayeta niştimanî û kurdperwer di vê fîçerê de em ê bi hev re bişopînin. Dema ku mirov ji jiyanê bar dike û diçe li ber destê dilovaniya xwe de mirov di jiyana xwe de çi kar kiribe bi tenê ew kar wek bîr anîn û erşîfekî di hiş û ramanên dilê dost heval civak û miletê xwe de dihêle. Nexasim ku mirov jiyana xwe ji kok ziman nete û doza miletê xwe re terxan kiribe. Dibe jî ku gelek caran mirovên wisa ronakbîr û rawşenbîr di jiyana xwe de neyên xelatkirin. Lê wek stêrkeke geş wek bîr anîneke herdemsar di dilan de dimînin û tên xelatkirin. Mamosta û xebatkarê Kurd Tewfîq Abdulmecîd endamê desteya rawêjkariyê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya piştî çend rojan ji krîza dil ku di encamê de awayekî lezgîn ji bo nexweşxaneyekê li Îstanbolê hata veguhestin û mana wî di bin çavderiyê de ta 48 demjimêran. Roja înê 12 meha dehan 2018 dilê mamosta Tewfîq Abdulmecîd yê pak û nazik rawistiya koça dawî kir biryara roja şemiyê êvarî termê wî yê Îstanbolê bigihêjê hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê û beşdariyeke berfireh yê serkirda kadir alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya herwiha serkirdeyên partiyên Encumena Niştimaniya Kurdî nûneretiya Herêma Kurdistanê kerwanê merasîma cenazeta Xwedê Jêrazî serkirda Tewfîq Abdulmecîd ber bi qamişloka Rojavayê Kurdistanê ve biçe da ku li ser xaka qamişloka Evînê bi xakwere spartin. Mamosta Tewfîq Abdulmecîd temen 66 salî bû. Ji biçûkaniya xwe ve wek xebatkarekî wefadar xizmeta miletê Kurd û doza Kurdî dikir. Nêzîkî 35 salan mamosta bû. Piştira xwe ji ragihandina partiya xwe re Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya vala kir. Da ku bi hemî guhpêdan û pisporiya xwe medyaya pedekesê û rojnamaya dengê Kurd ku niha bi Kurdistan tên naskirin pêş bixe. Karî bû bigihîne asteke pir baş ku ew rojname bû cihê şopandin û guhpêdaneke mezin ji aliyê xwendevan û nivîskaran ve li Rojavayê Kurdistanê û dervê welat. Mamosta Tewfîq Abdulmecîd mirovekî rewşenbîr û pir zîrek bû. Alîkariya gelek nivîskar û helbestvanên Kurd kiriye û li ser berhemên wan yên wêjeyî rawistiyaye li wan vegeriyaye û serrast kiriye. Bi sedan karên nivîskaran dibin serpiriştiya wî de derbas bûne. Mîna hêviyên birçiya, jin û jiyan her du karên helbestê yên helbestvana Kurd Hiyam Abdurrahman serkirdeya pedekesê û ji bîlî wê jî bi dihan berhemên wêjeyî dibin destê wî re derbas bûne. Sala 2004 li gel hin nivîskarên Kurd hevbenda nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriyê ava kir wek yekemîn saziya sendîkeyê ji xwedanê pînosan re û ji bo wê rastî gelek fişaran ji aliyê rejima Sûriyê hin aliyên din jî hat. Endamekî Encumena Emîndarên Rêxistina Mafê Mirovan li Sûriyê bû sala 2006. Mamosta Abdulmecîd yek ji mamosteyên ku bi hezaran keç û xortên ciwan li ser destê wî fêrî xwendinê bûne di asên seretayî, amadayî, navendî û kulîjan de û yek ji kesên xwedîrol û bandor bû li Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Mamosta Tewfîq ji dayî bûyê sala 1952 ji gundê Evgîraya ji malbata Eko ji xelkên bajarê Qamişloyê mala wî li avahiyên endizyaran e herwiha ji hoza Qeregêçî ye. Abdulmecîd ji sazînerên Yekîtiya Giştî ya nivîskar û rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê xwedî bawernameya Majistêr di ragihandinê de ye. Beriyanha nêzîkî 4 salan berpirsê rojnameya dengê Kurd ku niha bi rojnameya Kurdistan tên naskirin bûye. Ji girê serokê sernivîserên Pînosa Nû û endamê rawêjkariya wê bû
بسەدان گۆتارên wî bi zimanên Erebî û Kurdî hene di malper û rojnamavanên Kurdî de hatine belavkirin. Bêtirî 40 salî xebat di ber doza Kurdî de kiriye û di berdewamiya kar de jiyana xwe ji miletê xwe û rêbaza Kurdîniyê re terxan kiribû. Herdem di gotar û nivîsên xwe de dinivîsî Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî tu caran Serok Mesûd wekû Serokê Herêma Kurdistanê bi tenê pesend nedikir û digot paşa roja Kurdistana yekparçe dê li ser destê Serok Barzanî be. Baweriya wî pir bi rêbaza Barzanî dihat. Serkirda Ebdulmecîd bavê Nîroda di gera nihan de ya konferansê pedekesê endamtiya Komîteya Navendî bi dest xist bû. Piştî konferansê dihan bûye endamê rawêjkariya pedekesê. Berî ji Qamişlo derkeve rastî gef û fişareke din hatibû. Lewra bê çarma ku ji bajarê Qamişlo dûr bikeve û berê xwe bide Îstanbulê ku li gel malbata xwe li wir dijî. Tevî ku Xwedê jê razî Mamosta Tewfîq Ebdulmecîd bawernameya majistêr wergirtibû lê bihêvî bû ku doktora bi dest bîne. Hêvî dikir ku ber hemû karên xwe yên li ser dirêjahiya temenê xwe yê wêjeyî çap bike. Lê destê qederê dirêjtir bû û ev mirovê hêmen û dilpak û wefadar ji nav me bir. Nûçeya koçkirina Mamosta Tewfîq Ebdulmecîd dilê piraniya Kurdên Rojavayê Kurdistanê xemgîn kir û şikand. Bi taybet hevalên wî ji endam, kadir û serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û dost û hevalên wî ji rewşanbîran rûberekî berfireh li torên civakî de cihê xwe girtiye û hatiya belavkirin ku her kesekî têde behsa rewiştên wî yê Kurdînî û wêjeyî dikir. Bibarkirina Mamosta Tewfîq Ebdulmecîd kesayeta niştimanî û welatparêz, rewşenbîr, Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê yek ji kesayetên herî navdar û xebatkar ji dest çû. Lê bi kar û xebat û rastiya xwe dê bavê Nîroda di dilê miletê Kurd de li Rojavayê Kurdistanê bigiştî herdem sax bimîne. Li Kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê rêxistina pedekesê semînareka siyasî ji kadir û endamên xwe re pêşkêş kir. Bi beşdariya kadir û endamên rêxistina Kampa Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye herwiha berpirsên rêxistina pedekesê li Kampa Domîz Dr. Abdulhekîm Beşar berpirsê rêxistina Herêma Kurdistanê ya pedekesê semînarek siyasî duh li Kampa Domîz pêşkêş kir. Di semînarê de endamê Polîtbîroya pedekesê Dr. Abdulhekîm Beşar bi hûrgûrî li ser rewşa siyasî li Kurdistana Sûriyê bi taybet û Sûriyê bi giştî rawestiya û şirove kir. Di semînarê de gelek nerîn û pirsên ji aliyê kadrên pedekesê ve hatin kirin û ji aliyê Dr. Abdulhekîm Beşar ve hatin bersivdan. Gungeşeyek li ser wan bi hûrgûlî hat kirin. Rêveberiya Tenduristî ya bi ser rêveberiya hatî sepandin Partiya Yekîtiya Demokratîk ve daxwaza wergirtina serrastkirinê ji bo bawernameyên derçûyên kulîjên bizîşkî û dermansaziyê dike. Ya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD daxwaza wergirtina serrastkirinê ji bo fêrnameyên derçûyên kolêjên pizîşkiyê û dermansaziyê kiriye. Ew yek hat biriya daxwaznameyekê ku tê de daxwazê ji derçûyên wan kolêjên Sûriyê dixwazin ku wan fêrnameyên xwe lê zanîngeha PYD ya bi navê Rojava serrast bikin. Li gor wê daxwaznameya PYD ew serrastkirin mîna moletekê ye ji bo ku ew pizîşk û dermansaz karibin karê xwe bi wan fêrnameyan li Rojavayê Kurdistanê berdewam bikin û demek destnîşankirî ji bo encamdana wê serrastkirinê danîne. PYD bi wê gavê fişarekê li ser pizîşk û dermansazên Rojavayê Kurdistanê dike û karê wan raserî astengiyan dike û ew yek wê bandoreke xerab li ser kerta tenduristiyê li Rojavayê Kurdistanê bike ku bi xwe jî rewşa wê kertê ne jiya kertên dî baştir e di sîbera desthilatdariya PYD de. Nexweşxaneyên Rojavayê Kurdistanê di serdema desthilatdariya PYD ya ferskirî de raserî şikestin û ziyaneke mezin hatine û tu pêngaveke ji aliyê PYD ve di vê kertê de nehatiye standin ku bêhtiriya pizîşkên Rojavayê Kurdistanê neçar bûne berê xwe bidin koçberiyê li welatên derdor ji ber nebûna dermanan ku PYD ew dermanê ji deverê re têşandin embar dike û bi nirxekî giran difiroşe û ji ber pêwendiyên PYD-yên nebaş bi welatên herêmî ve tu dermanên pêwîst derbasî deverê nabin û ew ê derbas dibin wekû alîkarî jî PYD desteser dike mîna ew sê bar hilgirên ku piştî şerê Kobanê ji aliyê Herêma Kurdistanê ve hatibûn şandin. Serbarî wê yekê jî PYD bacan lê serperestar û nexweşxaneyan feriz dike.
هەروەها کڕینا پەیادێ ji hin nexweşxaneyan re ku piştî ku dergehê wan nexweşxaneyan ji hemû welatiyan re vekirî bûn, nihatenê ji bo dermankirina birîndarên çekdarên YPG re tên bikaranîn. Herwiha ji ber paşguhkirina peyadê ji Kerta Tenduristiyê re jî senê navendên tenduristî yên deverê nehatine parastin ji teqînan. Mîna teqîna ku li navenda pizîşkî ya Meyselûn li Qamişlo rûda bû ku bû egera jiyan ji destana hejmareke welatiyên wê deverê. Li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê, şepêleke derbederî û penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye. Çalakvan û rewşenbîrên Kurd jî dibêjin, metirsiya velekirina Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan heye. Siladariya Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye û berdewam pîlan û ecendeyên welatên dagîrkerên Kurdistanê cî dike û pîlana herî metirsîdar li ser Rojavayê Kurdistanê guhertina demografiya deverên Kurdî ye. PYD ferskirina leşkeriya neçar li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê karî pîlanên welatên dagîrkerên Kurdistanê cî bike û şepêleke penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û çendîn dever ji Kurdên resen hatine valakirin. Bêtaybetî nifşê welatparêz û karker û rewşenbîr. û tevî cîbcîkirina pîlanan Kurdên Rojavayê Kurdistanê rûjd bûn li ser manê li ser xaka welat. Di berdewamiya cîbcîkirina pîlanên welatên dagîrkerên Kurdistanê, PYD dest bi guhertin û jinavêrina sîstemê xwendinê kir. Rêbazên xwe yên îdeolojikirî bi ser nifşên Rojavayê Kurdistanê de sepandin û ev çend bû cihê nerazîbûnê li cem tevahiya xelkê Rojavayê Kurdistanê. Ji ber rêbazên PYD yên xwendinê perwerdekirina nifşekî ye ji bo cîbcîkirina pîlanên qendîl û herî dawî jî û li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê, PYD biryarên hovane li dijî xwendinê derkirin û astengî li pêşiya destpêkirina xwendinê durist kir û bi zorê berê şagirtên Kurd dide dibistanên xwe yên îdeolojikirî bi siyaset û meremên PYD. Çalakvana sivîl Şems Enter ji bo arkê got ku eger PYD di siyaseta xwe berdewam be û rewşa xwendinê vî awayî berdewam bike, metirsiyek mezin li ser Rojavayê Kurdistanê heye ku ji xelkê xwe yê resen vala bibe. Ji ber Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşaroja zarokên xwe berê xwe didine welatên herîmî û Ewropa. Ji aliyê xwe ve Dr. Ferîd Seعدûn akademînat û mamoste li zanîngeha Firatê di çarçoveya beşdariyê di bernama civa de eşkere kir ku li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê şepêla derbederiyê û penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û di demaniha de gelek malbat berê xwe dane Şama paytexta Sûriyê ji bo xwendina zarokên xwe. Dr. Ferîd Seعدûn got jî got pêşerojê de nifşekî dûr ji zanistê wê li Rojavayê Kurdistanê durust bibe. û di dema 15 salên bê de pizîşk, endezyar, mamoste û rewşenbîr li Rojavayê Kurdistanê nayêne dîtin. Berdevkê bi navê Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan li Urdunê Mihemed El-Hewarî ragihand ku komîsyonê deriyê pêşwazîkirina daxwazên vegera penaberên Sûriyê bi welatên wan tanha venekiriye. Di kongreyekî rojnamevanî de El-Hewarî ji rojnamevanan re tekez kir ku komîsyon dibîne ku berî vegera penaberên Sûriyê pêwîst e rewşeke guncan ji wan re were dabînkirin û hemî kelemên li pêş vegerê werin rakirin da ku îslametî û rûmeta wan bêparastin. El-Hewarî serbar kir ku di vê dosyê de biryara siyasî ew kok û herî giring e. Komîsyon aliyeke piştevaniya rewşên mirovî û mafê penaberan dike û destwardanê li dosyeyên siyasî de nake. Şopînerên me hêja berî ku em biltena xwe bidawî bînin dubara em ê senûçeyan bêne bîrawa. Li Stenbolê û encama krîza dil de mamoste û medyekar û xebatkarê Kurd Tewfîq Abdilmecîd endamê desteya rewêşkariyê ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye koça dawî kir. Li Rojavayê Kurdistanê şepêleke derbiderî û penaberiyê dest pê kiriye û çalakvan û rewşenbîrên Kurd dibêjin metirsiya velekirina Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan heye. Rêveberiya tenduristî ya bi ser PYD ve daxwaza wergirtina serrastkirinê ji bo bawernameyên derçûnên kulîjên bizîşkî û dermansaziyê dike û li aliyekî din jî PYD derfetê dide bi sedan ciwanên ji Erebê Xumar da ku destgehên wê de kar bikin. Bultena me bidawî hat her şad û bextewar bin.